keya birêz. Kujilayê berêzê pispor ve û cihên peywendîdar û cihên herê wezîrê veguhastin û gehandinê keyên Dîktor Cebar gotî daxwaziya me hatî. Ekîd diyardeka belav bûyî danana burca nîzîkî qutabxanan û xestexanan ekîd karîgerî li ser rewşa welatiyan heye û em vê çendê nizanîn wê ev çende bihête rawestandin û cihê peywendîdar divêtin divê proseyê de pişikdar bin û divêtin evan burcan dîr bikin ji ber ku metirsî ser jiyana xelkê heye. Û bi rastî divêt bi şêweyekî berçav ev bête girîngîdan ku danana burca Di nav bajêrî de metirsiyek here mezin ê tên ser saxlemiya hewlatiyan ser arîşa li ser şêweyekî giştî ku em dibêjîn danana burca metirsiyek here mezin ê tên pêdiviya cihê şûle jî li dîvgaziya hewlatiya bin. Merema me ji encamdana evê sempozyumê li ser babetê burcên gihandinê ye, burcên îtîsalata bi şêweyekî giştî li seranserî parêzgeha Duhokê û li dîv re li seranserî Herêma Kurdistanê. Taban li dîv hindek pîver û hindek telîmat û hindek standartê cîhanî yê heyîn bo danana evan burca. Çunke li dîv pêşkeftina teknolojiyayê em neşên îstîxnayê ji îstîmalkirina yan jî ji bikarînana teknolojiyayê bikin. Yanî divêt ev burcê te hebin. Belê eger hebin divêt li dîvan standard û rênmayên cîhanî yê saxlemî hebin. Her wesa wezareta me jî Wezareta Veguhastin û Gihandinê û hikûmeta me jî hindek rênmayên taybet hene ku ev burcê te bitêne bêne danan. Lê bi lêborîn ve hindek kompaniya serpêçî yê heyîn derbareyî vî babetî cihê sekenî, cihê akincîbûnê bi kar înayîn, hewşê malayê bi kar înayîn, banê medresayê bi kar înayîn bo danana evan burca. Ev sempozyuma rêk xistiye ku dê encamê vê hête wek puxtek dê te bilindkirin bo wezareta gehandinê ku cihetê me'niye vî babetî kanê ziyanê tu çi ne û başê tu çi ne û çi çareserî te bo hête kirin. Layenên peywendîdar jî hemî mêvan in, bar pitir mêvan in ku li vê dirkê ev dike hemî dê agedar bin ser vî babetî.